Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 231. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em ser ferziyeta zikatê disekinyayî û ew meselên meselên aydê zikatê, eleqa we û zikatê peyva heyî em ser ferziyeta vê disekinyayî, ehemiyet û girîngiya vê. Em gihabî hedîsa 121 ê. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, Ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin, ji Abdullahê kurê Umer, Xwedê ji wî bavê wî razî be, gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, Umirtu en uqatilen nase hetta yeşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden Resûlullah ve yuqîmus-salate ve yu'tuz-zekate Feîzâ fealû zâlike asamû minnî dîmâehum ve emwâlehum îllâ bihaqqil îslam ve hîsâbuhum alallâh. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê? Gotiye Umîrtu, emrê min hatiye kirin, Xwedê emrê min kiriye, en uqatîlen nase, ez însano re tekoşînê bikim, mucadelê bikim. Hetta yeşhedû en lâ îlahe îllallah, heta kelîma şehdê bînin, heta kelîma şehdê bidin, bînin, ve enne Muhammeden Resûlullah. Ji bilî Xwedê ti bi îlahê heq tinîne û Muhammed jî qasidê wî ye, heta vê bêjin. Ve yuqîmus-salate, nimêjê sipehî bikin, nimêja xwe bînin pey bînin, ve yu'tuz-zekate, zekata malê xwe bidin, fe îza fe'elû zalîke, wextê ku ev ê hev pey anîne, yanî misilman bîne û şehde dane û nimêja xwe spehî kirine, zikata malê xwe dane, eva he wextê pey anîne, Asamû minnî dîmaehum we emwalehum, ewa ji min parastiye canê xwe, xwîna xwe û malê xwe û canê xwe û malê xwe ewa ji min parastine, ji min ewle ewledar bîne li va mesela de, îlla bi heqil îslam, encax heqê îslamê çi be, ew mesela zikata malê wa bê standin yan jî meseleyeke qetilke bike qisas bê tetbîqkirin wesaîre. Ve hîsabuhum alallah, hîsaba wa ji terafê Xwedê va ye, êdî me û hewaleyê Xwedê kirine ku yanî neqeba wa Xwedê daye qeysê mayî. Xwişk û birên ezîz, ev mana wê ne ev e ku Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam însan re şer bike û tekoşînê bike heta bi mecbûren Cebren bêjin La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, cebren nimêj bikin, cebren zikatê bidin, mana wê ne ev e, çimku ji dewrê Pêxember aleyhî selam heta nuhu li nav Îslamê de, li nav dewleta Îslamê de her xeyrê muslim hene, xeyrê muslim hene, fileh man hene, cuhî mane hene. Pêxemberê Xwedê ti kes mecbûrî negotine hûn ti illoh mecbûrî misilman bibî. Yanî piştî ew xwe yanî şert û şurûtê xwe pey anîn ti kesê mecbûr nake. Mana wê vê çi ye nexwe? Mana vê hedîsê ew e ku yanî heta însan serbest bi îrada xwe kar bin kelîma şehdê bînin û rojiya xwe mîjê xwe bikin û zikata xwe bidin ti kes nebe mane'ê wa. Mana wê ev e. Yanî wextê îslam misilmana leşkerê îslamê derek feteh kirin Mecbûrê ehlê wê de ehlê wê de mecbûr nakirin ku misilman bibe. Nexwe çi dikiran? Gotin nebin mani'ê insana. Insana heçî bivê bila misilman bibe. Heçî bivê bi keyfa xwe be. Heçî bivê bila mînê ser dînê xwe û heçî bivê bila misilman bibe. Yanî mana wê ev e. Ne ku tê her kes cebren û kelîma şehadetê bîne, kelîma şehdê bîne û cebren nimêj bike û cebren mecbûren zikata xwe bide mana wê ne ev e. Çimku her wextê nav dewletên Îslamê de xeyrê muslim felah jî hene û cihûyî jî hene û mecûsî jî mane û zerdûşt zerdûştî jî mane û agirparêz jî hene hemî jî mane. Ji wî zemanê heta vî zemanê. Belê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwedê ji wan razî be. Hedîsa. 1211 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye, Lemma tuwuffiye Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Wextê Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam wefat kir, ve kane Ebû Bekrin radiyallahu anhu, Û vêca Ebû Bekir bî xelîfe. Piştî Pêxemberê Xwedê wefat kir, Ebû Bekir bî xelîfe, bî reîsê dewleta Îslamê. Ve kefere men kefere minel ereb, vêca ji ereba hin ji dîn derketin, bîn kafir. Ew wekî misilman bîn, vêca piştî ji dîn derketin, bîn kafir. Feqale Umer radiyallahu anhu, vêca Îmamê Umer ji Ebû Bekir re got, Keyfe tuqatilun nase ve qed qale Rasulullahi, Ti ço bi insano re yanî ew ê ku ji dîn derketî re got em zikotê got ço ji dîn derketîn got em zikota malê xwe nadî. Em zikotê nadî êdî. Ha. Bijo ti ço bi wa insano re şer bikî ew ê ku pêxemberê Xwedê halbûkî pêxemberê Xwedê hûlî gotiye. Gotiye çi? Umirtu en uqatile nase heta yequlu la ilahe illallah. Ez emrê min hatiye kirin ez bi însanan re tekoşînê bikim, mucadelê bikim heta bêjin la ilahe illallah. Femen qaleha kesê got la ilahe illallah feqed asama minnî malehu ve nefsehu illa biheqqihî ew ewa canê xwe û malê xwe ji min parastiye û maye li va ciheta de maye li ewlehiyê de Inceq bi heqê îslamê xaric, heqê heq û hiqûqê îslamî çi be weke zikatê ew xaric. Wa hîsabuha elallah, hîsaba wî kesê ji terafê xwe li terafê Xwedê ye. Vêca Xwedê ku neqeba wî Xwedê daye ku wezîfeya xwe êndi pey anîne pey aniye yan na. Feqale Ebû Bekr, Ebû Bekr jî hûlî got, cewaba Îmamê Umer hûlî da, Malê me Ebû Bekir qerar da şer bi we re bike. Mesela Museylemeyê Kezzab, Museyleme yanî got haşa ez pêxember im û îsyan kir. Belê Ebû Bekir got wellahî le uqatilenne men ferreqe beyne selatê we zeka. Ez son dixwim Xwedê kesê ku nimêj û zikatê jey qut bike, jey veqetîne, yanî bije em ê nimêj bikî lê em zikatê nadî, kesê vê bike Ez ê pê re şer bikim. Ez ê şer û pê re herbê bikim. Fe inne zekate heqqul mal, çimku zekat heqê malî ye, wezîfeyek malî ye. Wellahî lew mene'ûnî iqalen kanû yu'eddûnehu îlâ rasûlîllah, ez son dixwim Xwedê heke em bîjî hevsarêkiya devê, hevsarêkiya heywanê, ewa ku zekat didan pêxemberê Xwedê, bi zekatî didan pêxemberê Xwedê, ji me mena bikin, nedin me, Leqateltuhum ala men'ihî, ez ê ji bo vê qosê, sirf ji bo wê hevsara devê jî ez ê bora şer bikim, ez nahêlim ji wara. Qale Umer, Îmamê Umer Hûlî radiyallahu anhu, Fewallahi ma huwe illa en ra'eytullaha qed şereha sedre Ebî Bekrin lilqital. Ez son dixwim Xwedê, min hingê dît Xwedê, Xwedê Teala qelbê Ebû Bekir Ji bo mucadela wa ji bo mucadela wa vekiriye. Yanî Xwedê xiste li qelb qelbê Ebû Bekir da, da qela bi we re şer bike, bi we re mucadele bike. Fe'ereftu ennehu l-heq. Hingê min zanî Ebû Bekir ser heqî ye û ew ser heqî ye, ew heqlî ye. Min hingê zanî ew ser heqî ye. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1213 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne e'rabiyyen eten nebiyye sallallahu aleyh ve selleme, ze erebik bedewî, erebik kûçel, hat nik Pêxemberê Xwedê, feqale ya Resûlallah, dulleni ala amelin îza amiltuhu dexeltul cenne. Got ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, Emelêk yanî kiryarêk welî îşik welî nîşan min bike, kiryarêk welî nîşan min bike, îza emîltuhu wextê ku min ew pey aniye, dexeltul cennete ez biçim cinnetê. Îşik welî ji min re bêje, wextê min ew aniye cih ez biçim cinnetê. Qale, Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Te'budullahe la tuşrikû bihî şey'en ve tuqîmus selate ve tu'tîz zekatel mefrûdete ve tesûmû remedan. Got çi? Te'budullahe Tu îbadetê Xwedê bikî, tu evdîtiya Xwedê bikî, la tuşrikû bihî şey'en. Tu ti şîrîka ji Xwedê re çênekî. Sirf evdîtiya Xwedê bikî, evdîtiya ti tiştê nekî. We tuqîmû selate, nimêja xwe sipehî bikî. We tu'tî zekate, zekata malê xwe bidî, el mefrûdete, zekata malê xwe yê ferz tu bidî. We tesûmû remedane, Remezan, meha Remezanê rojî bigirî, ev e wezîfa te vo pey bînî tê biçî cinnetê. Qale wellezî nefsî biyedihî, Got ez bi wî zatê son dixwim ku wî Xwedê son dixwim ku canê min li destê wî da, la ezîdu ala hada. Ez ji vê zîdetir nakim. Ez ê hemû vê bikim. Felemma wella, wextê vêca fitilî û ço, qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûdî got, Men serrehu en yanzura ila raculin min ehlil cenneti felyanzur ila hada. Men serrehu heçî bivê, En yanzura ila raculin min ehlil cenneh, binêre, yanî li zelamek ehlê cenetê binêre, heçî bivê zelamek ehlê cenetê bibîne, lê binêre, felyanzur ila hada, aha bila vî zelamê binêre. Ev evî got ez ê hûrî spehî vo pey bînim, aha ake vo pey bîne, ew ehlê cenetê ye. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1214. Ve an Cerîr ibn Ebdillahî radiyallahu anh, ji Cerîrê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qale bay'tu nebiyye, me sûz pêxemberê Xwedê re da, min bey'et pê re kir yanî ez çûm destê wî, min sûz dayê, ala îqame selatî, ez nimêja xwe spehî bikim, nimêja xwe spehî bikim, ve îta'e zekatî, zekatî û zekata malê xwe bidim, ve nushî li kullî muslîmin, ez xêrxwazê hemî misilmana bim. Xêr ez xêrxwaziya her her misilmankê bikim. Ez xêrxwazê hemî misilmana bim. Min hûrî sûz pêxemberê Xwedê re da. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine û heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.